Belê temaşevanên hêja niha em li Çerxere li dewara Sebaq ya li bajarê Hesekeyê ne demijmêr duyê nîvro wê 400 dîlgirtiyên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê yên ku di girtîgehên hikûmeta Şamê de ne wê werin serbestberdan û wê li vê derê ji aliyê gelê me ve bi şêweyekî girseyî werin pêşwazîkirin. Li gorî zanyariyên ku me ji navenda ragihandinê ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ bi dest xistine di nava 400 şervanên ku dê îro werin serbestberdan de hejmarek şervanên YPJ'ê jî wê di nava wê grûpê de cihê xwe bigirin. Belê temaşevanên hêja wekê ku hûn li vê çerxereyê dibînin li çerxereya Sebax ya li bajarê Hesekê li vê derê jî hejmarek ji endamên hêzên ewlekariya hundirîn yên rêveberiya xweser wan jî li vê derê cihê xwe girtine. Piştî saeteke din, piştî demijmêreke din wê êdî 400 dîlgirtî bigihîjin vê derê wê ji aliyê malbatên xwe ve werin pêşwazîkirin. Beriya niha jî di nava du koman de carekê 100 dîlgirtî û careke din jî 300 dîlgirtî ew jî ku cara herî dawiyê 19 meha derbasbûyî bû hatibûn serbestberdan. Em ê jî li vê derê kîlî bi kîlî pêngava serbestberdana dîlgirtiyan ji we re ragihînin temaşevanên hêja. Piştî demijmêreke din êdî wê 400 şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk yên ku di zîndanên hêzên hikûmeta demkî ya Sûriyê de bûn ew ê êdî werin serbestberdan û li vê derê li çerxereya Sebbax ya li bajarê Hesekê bi şêweyekî girseyî ji aliyê malbat û ji aliyê gelê me ve werin pêşwazîkirin.